Evroke me bernameyê xwe îne vêre da bizanîn bijîn bazarê kirîn û firotina siyara ya trombêla çewanê ye, xelkekî heş çi rengê diketin, çi dem pitir siyare têne firotin, bizanîn bi giştî bazarê trombêlan çewanê ye. Wîner bin bo xeleka evroke. Wellahî ma teqrîben piçek ferqa ketiye bes hereke here ya kêm e. Kêm e? Ji ber çi? Ji ber ev biryara vê dumahiyê? Biryara vê dumahiyê ela sisare daxil nabin û ila bi muwasefat bin û hinde şerîke bîne zor be û hema ev tişte ne. Û wext jî bijîn ber ev biharê ye û ew jî kartêkirinê dikin. Biharê ye û Newroz e û dê alem êne sare ji nika biryara hate danan dê piçek zarar bo alemê bit bo mişteriyan. Çend teqrîben her siyarê çend çûye ser? Bor bike hindek 10 wereqe ne hindek 20 in hindek 15 ne hindek îşte wekî xwe ne dî seyara û muwasefata û modêla. San ku gelekê çûye ser. Yanî hinde seyara heta 30 wereqa hindek jî heta 10 wereqayê çûn. Rêkê çûyîn te gotî siyareyê giran bûyîn xêr e? Wala her seyarekê teqrîben 10 wereqeyê çûyne ser. Bo çî? Xwedê elesas hikmetê got ev seyarê ji derve tên dê rawistin. Dê mîte ser şirîka heta pazdehî vê heyvê. Ke bazarê kirîn û firotina sara çawa ye? Xwedê bazarê rawestiyayî ye. Seyareyê giran e dibin û alem jî newêre tu bikere zî bi zî. Îca heta carê ka dê carê hikmet dê çi qerarê did. Xwedê ba herekî bo xwe ya baş divêt û alem jî yanî çi bêjim te şol kêm e û mesref gelek e û û seyare jî yanî hindî hindî pitir hindî pitir têtin zê girantir lê têtin. Ba yanî hema li ser wez'ê xwe ba gele baş bî yanî sîka me misteqir bî noke sîka me ya giran bî û heçiyê kirî nafiroşît û heçiyê firot jî neşête bikirît. Yanî çi bêjim te xwe sîka me jî hema giran bî rawesta erzan bî dîsa ve rawesta. Ca dibêjin tenê dê du kompanî siyarayî ne? Xwedê we dibêjin bes em nizan bêjin seytaret new'îye ya li ser seyare daynayê meselen yanî muwasifatê emana mirovî yanî yê te selametiyê û em nizanîn heta nûke çi qerarê wisa pê nehatiye û îhtîmal e nizan dibêjin diaye te pa herêk bo xwe tiştekê dibêjitin dibêjin dê kine tesqît seyare dê reqem pare nîne êdî elesas dê te tesqît ji wêrê be. Wellahî vê gavê baş e xirab nîne ya baş e. Kirin û firotin çêtir a hîç berî nike. Çunku diayet e yani esas 15 hêvî dibêjin çê bît seyara qet'a bin û ev ca xelkê me pitir kirin û difiroşin û me mesele ev ye. Ev biryara vê du mahî kê ji ber wê ye ku sere dê hêne rawestandin? Pa diayetek tê te kirin yani esas bêjin dê 15 hêvî hêne rawestandin. Bi ca xelkê me hindek jî ney bên fireh dê hema çi ye parek jî tê dikete seyarekê roj hove dê qet'a bin hema hêdî naîn. Çi dibînî, çi pêşbînî dikî? Dê wisa bît? Xwedê manê ev qirare heqe berî berî 10 sal ev qirare hat bihavîtin. Ma ev hema berê xedin ya baş e ne ya xirab e tehdîd kin. Tehdîd kin mesela ne hema çend ev seyarê baş û xirab û ew hemî înan berdane Kurdistanê ne cihê hatin û çûnê heye ne cihê tu li kolana cih heye ne li mala cih heye ne li şare'a cih heye. Ev berê xedin vê ev şare'a hemî rêk nîne tu bî û çû. Hemî rêkî digirtîne. Xwedê ez ewd me verê bi xwe sarekê dikerim. Te siyare nûke nîne? Na min nîne nûke na wala. Te çi li ber e, çi di hizra te de Xwedê ez sehkeme sare bes rastî sarê digiran bi vê gavkê. Û çî? Xwedê nizan qerarekê hatî elesa sareyê dî daxil nabin ileh muwasefat xas bin. Vê caş berin dê ala me verê hema ya giran kirî nizan. Qerare baş e xirab e? Xwedê ji nahiyekê vaje çunku gelek sare tên û nûke ji nîka sîk dê bi destê hindek şexsa bitin yanî elesa da gelek neyînin sare daxil nebin. Cavekî dî jî dê zan ka dê çi lê piştî pazdehê bê. Ev ê daxil ew dê giran bin mana? Wa ev ê ev ê dikevin jî dê giran bin. Çunku ev ê tên elesas dê muwasefat xas in. Mirov neşê bikir çunku her serê dê giran bi rastî. Tu heş hajûdna çi siyare dikî? Xwedê rastî hema sare xir sare ev ê digiran dixweşin bi hajûdnê. Çunku şarê êd me ne dixweşin rastî. Çi reng? Erê Allah spî. Spî. Ha. Yala yeka dîv dilê xwe bibînî. İnşallah ezîz spas. Du ke carê bû çî navê te wekî yê min e. Xwedê hema çunku em her di vê ketîn. Mane bazar nû ke çawa nîye kirîn û firotin çawa nîye? Xwedê kirîn û firotina seyara ya baş e û heta berî fetreyek ev qirara derketî. Çek îlaneka heye dibêjin ela esas seyara dê qet'e bin heta 15 du. Nûke bijîn kartêkirin li van kompanya kiriye ev ê li vara li rexê pêşenga bijîn. Xwedê ela esas îlaneka heye dibêjin bes dê du şerîke seyarayînin. Û xelkê me hemî yanî xudanê şerîka net razî ne. Boçî netrazînin? Xwedî çinkî şolê meraza ser seyara ew tînin ser şerîka ye û kompanî yanî seyarê sifir ku tînin ji Dubey wara tînin. Bazar çawan ye nûke kirîn û firotin çawan ye? Xwedê bazar yê giran bûye tebîî piştî rawestandina seyara ku hatiye yanî biryar hatiye danan nehatiye rawestandin seyare bes ku telîmat 15 du dê gehine gumrikê Birêm Xeylo hemî sinûrê yanî Iraqê piştî ev biryara telîmata derketî teban bazarê giran bûye hinde seyare 1000 dolar hinde seyare 1500 dolar Hê çûne ser bazarî. Belê ev xwe layê me bime te ku layê me li Duhokê geleka kêm e. Meselen li Erbîlê çar cara qeysî girantir e ji çar cara spî û ya re jî. Li vêrê jî bes quwet ji wêrê hatî yanî ev sehbete ji wêrê hatî ku an ji Silêmaniyê hatî. Bes el wan bara pitir li bajêrê me Duhokê de ne geleka bi quwet e. Bara pitir hez spî dike. Di bazar nikesî geleka baş e xweş e. Xweş e? Belê. Tu eger em behsê te bikîn. Tu heş çi rengê siyarê dikî? Xwedê ez xwe gelek heş reşî dikim bes sîkê de spî geleke merxûb e. Sîkê de pitir spî ye? Bele. Pitir kî ne cihêl e, dan emr e yan jî? Xwedê herê ku rexbeta xwe dî seyarê ka seyara çawa dibêtin. Ew çi behse dê qet bin siyare nayên çi mesele? Xwedê qerara dayê ceydê jî elan kirî ku bi elesas heta pazdehê do nayên seyare. Bele. Û nûke kartêkirineke li sîkê kiriye? Gelek. Erê wala. Ev ev behsê bi du kompanî trombêla bînin. Belê. Gelek xwedanê kompanya bo me ku bêjin gazinde dikirin yan gazinde di xwe digihandin ku em ne digel vê biryarê ne. Carê bo çi ne digel in? Xwedê ekîd ne ligel e. Ema vê gavkê mesela ne ekîb tenê tiştek hebît dikandar bît her tiştek tenê hebît an dua hebît ekîd dê qerebalix kefte ser û dê dê girantir jî firoşît. Dê tesîrekî li xelkê girî jî ketin. Çawa ba baştir bûye eger ev biryare hat ba dan? Xwedê bila meselen du kêm in bila hindekî meselen bijin deh şexs dînin tacir bazirgan meqûltir e ku ji du kesan. Çunku maşallah bajêr berfireh bû û alimeka mişe bû sare jî heke kêm bên taben ekî de girantir lên. Li seredana xwe de bo bijîn pêşangehên trombêla li gelek ciha em rîniştîne xwarê wekî dibêjin me sehbetek kir. Pitriya xwedanên kompaniyên trombêla ku wan tînan bijîn nerazîbûn e li ser vê biryara hene yan jî bijîn nerazîbûn e li ser hindê ku bi tenê du kompanî trombêla bînin ji ber ku dibêjin ku bonçonê di me newergirtîne dibîtin boçoneka dîtir me hebîtin bîtin ev kesê dê yasayekê danîtin yan jî di biryarekê detin eger boçonê di me jî di nav de bayîne bijîn wekî kongreyekî hatba kirin û xwedanên kompaniya kom kiriban li her Çar parêzgehên Kurdistanê çên bêjîn, herêk da boçûnek hebîtin û da biryareka diristir bîtin ji hindê ku eger pazdayî vê heyvê bêjîn trombêl nehênet herêmê de yan jî bêjîn eger em Duhokê bêjîn nehênet Duhokê de ka dê piştî hîngê çi rênma hebin û bêjîn pitiriya xwedanên van kompaniyên trombêla li hîviya rênmayê nîne ka dê bo demê bihêtin înana trombêla dê ya bi çi reng bîtin. Me gazindewan ya gihandiye e bes ev ewe dikit bijin du kompanî dînin du kompanî nayînin. Bo çend deyînin? Du kompanî hemî deyînin. Negotiye digot du kompanî bi tenê înin. Kesê nev biryar neda gotiye ku digot du kompanî bi tenê Bo boçî ew dibêjin tenê dê du înin? Kê gotiye? Gelek seredana me gelek ciha kir. Behs kir gotî bi tenê dê du kompanî înin an ku ev Ne ev tişte nîne. Negotiye ku du kompanî nînin. Eger bînin kompanî hemî pêk vedînin. Biryar biryara hikmetê ye û hikmet dê qerar detin. Tamam. Û çi çi behs heye çi rên ma hatîne danan ew siyara bihêtin dê ya çawa bî dê çi muwasifat bîtin? Xwedê muwasifat alemî ne. Muwasifat alemî ya full muwasifat bîtin û tebrîd bîtin û ABS bîtin û muwasifat kamil bîtin û. Bînî eger ev ev biryara cihê xwe bigirîtin Ev arîşê dîtir heke bijin dê kêm bibin mesela ev sera de'mî ev ê sibxa tê de ev ê nizamî ya çawa ye? Tiştekî ekîd e belê ekîd. Ev babetê dîtir ku dibêjin pazdeh heyvê wê ve yanî eger hatina rawestandin şinî dê rên ma hên yan çawa? Teban heke piştî piştî qerara pazdeh derkevitin ka dê çi çi biryar dene ew dê dîfê we biryara birêve çîn em neşên zêdetir çi tiştê dî bikin. Biryareka teqrîben dê ya cihê razîbûna xelkê bê. İnşallah inşallah. Bes ev ê dibihên. Ew çawanê bin wekî muwasifat? Xwedê heker dîv ew diyar muwayet wan ew ên ku ew jê dibêjin ku elesas herekî meselen dîv muwasefatekî wî gelek baş e yanî wê gavê hindek sewre dî hin hema çi nînin yanî wekî dibêjin bu hadîse û ew ê diyan yanî muşkîlê mezin ji wan sewre wisa çêdibin çunku çi muwasefatê de nînin. Tiştekî baş e heke dîv ew diyet ew jê dibêjin meselen muwasefat bin û ew ê dî bin baş xerib in. Dibêjin dê Hedek hête danan, ev mesela xapsa ye yan jî ev siyareka bê ser û ber nahêtin, ev hep wekî bijîn dê baştir bî. Taban yanî seyare de hên mesela de seyare xet deemî bûn mesela bê ser û ber bûn mesela bê ser û ber hatine nav de de şêke sed hewadis xirc va tişta çêdibûn. Heke seyare hat ya cidîd ya mekîne wekî dibêjin sifir û ew dîtir nav bazarê de sîkê de sîka wê xweştir bî tu dê çêtir telîmatê tu wê bo şofêra çêtir ew dî bin yanî. Xwedê ji ber ew qerarê 15 hevî ela sazdeyê tema siyarê daxil nabît, sîkê giran bû. Tu tu jî dikirî û difiroşî yan jî? Belê. Aha tamam. Tu ke te tu maya rastiya yan jî çawa? Herê wela teqrîben em ê tu rastiyan hema nakir. Tamam. Bijekê ku bijin dîrî hindê ku ekîd nexweş e tu şûlekî bikê û bihête rawestandin mane. Wê. Tu wek kes heş hajotina çi siyare dikê? Xwedê Emrîkî. Siyarêt Emrîkî rastî bû te bêj. Tu ke tu kîşkê tajoyî? Emrîkî her. Tamam. Çi reng? Xwedê spî bît. Siyare spî ye. Spî. Boçî pitirê spî? Xwedê hema sîke pitira çin. Alem rexbet o. Pitirê ser spî ye. Ew yer pisyara siyara nebîtin. Nizan. Baş e spas. Ser serê min. Xwedê ma giranî û erzanî sîkê de ye. Çend rojeka qet'a bindê giran bitin. Wextê mişe bindê erzan bit. Tu bi xwe te çi siyare heye? Wala min sê çar siyare ke heye. Ya tu pitir hecê dike yo taj û kîşk e? Xwedê em be bo firot nîne hema şert nîne îla çi siyare bit. Çi reng pitir muşteriyên vê têne defteyan? Rengê spî pitir yê merxûbe şiyê mesela silveryan spî merxûbtir e ji hemî rengan. Boçî spî? Xwedê bo cayê me êvare xelk pitir hecê dikitin. Reş pitir pîs bitin ehtimal e spî wekî reşî nabit. Wola reng mîn tel dîfewdiya xwe danî, rexbeta xwe danî. Ya hey rengê maronî divêt an reş divêt an naftî divêtin. Ev şert nîne. Bes exlebiya xelkî pitir heş rengê spî dikit. Xelkêk nûke bes em hatîn gelek xapsaya. Belê. Nûke xapsaya hema ku bên bes seh kirine yan jî Bawer bike exlebet bes pisyar dikin vê gavê. Ma seh dikene pisyar dikin kê ê min dikerin. Te wek kes te çi siyare heye? Wala min keyayê te kamirî diçe toz. Ya tu hejê dikey pajû kîşke? Bawer bike kamirî ye. Kamirî. Û çi reng? Silver an spî. Silver yan spî. Boçî? Xwedê pa bo sîkê xweş e bo şarî cana pîs nabit ma şarî dima xir tozin û teqne lê diyar naket gelek. Êno ke teqrîben sîk sîka siyaret korî ye. Siyaret korî xweş serf e di sîkê de yanî hema behra pitir ew e. Û reng? Reng wellahî berî noke reng spî û spî bî noke alem dikirit yanî ne xweş e dikirit bes pa tebîî ye yanî rengê silver û yê şîn û yê sor û herek. Ev elwanê şebabî şîn û sor hene? Şebabî e e hemî tiştê hey çîtin û. Tu xudanê me'radê? Belê. Pitir evê tên siyarê dikirin li çi emr in? Cihêl, bi emr, kî şik? Xwedê bayê şarî me vê gavê elek serî cihêl in. Evê hînê me yê pîr bûn vê gavê gavê cihêl in erê wala. Pitir çi reng dibin? Çi reng bo cihêl e? Hemî ne qemarat ben yê teyn pîkema dikirin yê teyn ev seyarê bilind meselen evê sentafî ma sentafî evê ku bilind evê Landgross. Mişkîleka dîtir ya hey gelek cara behs dikin ku dadgeh yan jî mehkeme hindip eqdêt me'rada naketin tiştekî wisa heye? Nexêr ema gelek mişkîleyê çêbûn heke eqda me'radê neba evê seyare kirî an firotî heke eqda me'radê neba ema çi tişt bo nethate kirin bes eqda me'radê heqê wî yê zivrî eqda me'radê ya biriya mehkemeyê şitî me'rad teqrîben daîreka şibih resmî ne. Û bijîn ev ev eqde jî ya resmî ye. Resmî ne e ne vê gavê jî ema ev e ji xwe salê berê hema hindî me'rad derketin heta vê gavê eqdê tesîra xwe gelek ahî. Lûke pitir heko bijîn gazinde li ser heye yanî bazar hatiye xarê xelkek bijîn taxivî di gazindê diketin yan hero sihbeteke hero axiftineke. Xwedê hero sihbeteke ya nav bazarê de bes bo Siyara yanî yê çûne ser yanî piçekî giran bûn. Giran bûn. Bele. Her êkî çend bijîn pitiriya wan e? Xwedê siyara ez zanit. Wekî pîkema 2000 dolarek, 3000 dolarek. Monîka jî nefsî sehbetê. Bes bo bo heta qirarek hadê 40 gumir kêt yanî dibêjin gumir dişte ser yanî dê giran bit. Heta wê gavê siyarê biçîk. 12 wereqe ne. Ê Monîka 18 wereqe ne. Bijin dê dîf pistina bit yani pistin milyonek. Bes nizan ji ta qirara diristayî nehatiye. Bijin taswîrê wazih nîne ka dê çawa Ne ebed ne. Ji ta kes çi sihbetê nizanin. Heta dibêjin 15 du saet 12 şevê êdî siyare nayên. Ca ka dê çawa yên? Hêviya xwe de. Berew biharê ve ye. Sare biharê yani giran dibin û ev biryare jî taban hate gel ihtimale yani hinde sare gelek sare wekî yê mezin yani wekî cêb şirokî wan ihtimale heta 2000 dolar jî yê çûne ser bê minet. Tamam. Bijin wek tu wek kes tu heş hajotna çi siyare dikî? Ez cêb şirokî. Çi reng? Spî. Tamam. Dike bijin li me'rada te pitiriya wana spî û reş. Ma muşteriyê te pitir kî evê tête defte? Xwedê ev xwe her muhafazayek bo muhafazayê ferq e. Vê gavkê meselen Bexda sehkê şîrokiyet maronî gelek diben, kiraziyet maronî gelek diben, Erbîlê elwan hemî diçin, reş diçin. Bes layê me spî gelek xelkê me hecê diket. Lemanekê telebiyet spî em gelekî tînîn. Çiko telebiyê me spî ye. Çunku ev sale gelekî tên herêmê Kurdistanê gelek şone paraşot tê danîne, ABS tê danîne, pilêtê wê çi nîne. Ema Xwedê neke ena demek çêbêtin yanî hadîse gelekî têne kuştin ser ava sarê Tosa eger rû daniye. Bêjin ew ê bên ala esas ku dê bêz bin û irbak eve gele tiştekî baş e muhîm e serekî ye. Heke rastî vî qerarê pê biden ser va sara tiştekî cihê xwe daye. Dem bû tarî, em jî dê li vê re bi dumahîkî nîn. Pîviya hindê pazdehî heyvê û piştî hîngê jî hindek rênma û hindek biryarên hosa bin ku razîbûna Bijîn geleka xelkî tê de bîtin ji ber ku her biryareka hebîtin yan jî her rênmayeka hebîtin pêdivî pêdiviye di xizmeta yekî bijîn pitiriya xelkî de bîtin û rêje bîtin dema rêja razîbûnê pitir bîtin an ku ew biryare ya dirist e lê dema rêja razîbûnê ya kêmtir bîtin an ku pêtiviye lê zivrînek di van rênma û biryara de bihête kirin. Bîner bin bo xelekên bihêtin Xuda harîkar û piştevan bîtin. Bi xatira hewe.